Siyasetvan û şûrovekarê siyasî ji Amedê bi rêz Sedat Yurttaş mêvanê me ye bi rêz Yurttaş hûn bi xêr hatin roj baş. Qonaxên pêvajoyê gihane kû derê ber bi serkeftinê ve diçe gelo. Tiştê ku xuya dibe bi rastî ev hevdîtina ku di navîna Erdogan û heyeta İmraliyê de çêbû mesajê ku di pê hevdîtinê re hatin dayîn û ya herî dawî jî Pervîn Buldan li Romayê li İtalyayê daxuyaniyek da di konferansekî de gava mera vana hemû ya bi hev re dinirxînin bi rastî hêviyeke pir xurt çê dibe ji bo çareseriyê. Ji ber ku Erdogan 13 sal şûn da cara bi heyeta İmraliya rûbirû hevdîtin çêkir. Yani qîmeta wîya sembolîk gelek mezin e û hevdîtin jî her du aliya jî qasê ku agahî dan çapemeniyê jê pir razî bûn ji ber ku tê femkirin li ser nexşereya çareseriyê bi her awayî hatiye seknandin lê mirov texmîn dike ku Erdoğan li ser çekberdana PKK li ser fesakirina PKK ji alî din ve jî tê xuyakirin ku heyeta İmraliyê jî ji bo çareseriya pirskirêka Kurd gelek xal anîne ziman yani hem guhertina kanunan hem berdana mahkumên siyasî ku bi salane de hepsê de ne hem jî gavê ku werin avêtin welê xuyayê ku ji bo berdana Öcalan jî nîqaş hatine çêkirin. Nûçeyên ku derdikevin jî mîna daxuyaniya Bahçeli tev vê hevdîtinê gelek bi nirx dibînin û piştgirî didin ji ber wê yekê jî mirov dikare ji her demî bêtir bi hêviyekî li vê pêvajoyê mêze bike bi rastî. Baş bi rêz Yurttaş yani piştî dîtina hevdîtina bi Recep Tayyip Erdogan ra ev pêvajo dikare derbasî çi qonaxekê bibe? Yani bi rastî tiştê ku bênekirin di vê meselê de hene yani heye ku di destpêkê de mahkumên ku nexweşin mahkumê ku ev 30 sale di hundir de ne cezayê wa temam biye bi berdana wan dest pê bike heye ku di hinek kanunan da guhertin çêbe heye ku PKK jî ji xeberê biryara wî stendibû kongra xwe bicivîne û li ser wê civandinê jî xwe mîna ku Öcalan ji wa xwestiye fesih bike yani ev nexşereya ku dane berxwe ji her du aliyan da jî tiştê ku divê bêne çêkirin gav bêne avêtin yek bi yek em şahadetiya wî bikin ji ber ku di rojhelata navîn de tiştê ku qewmîne tiştê ku di qewmin bi rastî êdî nemîna 2015 ji bo helwestek rastexîn gavên rastexîn û çareseriya rastexîn gavên girîng îhtimalê ku bêne avêtin di rojên pêşme de. Birêz Sedat yani tu zanî pêvajo heta heddekî girtî bi rêve diçe agahî zêde nîne di derbarê wê de her hinek jî li gorî şirove û meselen tiştan belav dikin. Rojnamevanekî nêzîkî PKK gotiye PKK pên ji Gulanê dê li Silêmaniyê kongreya xwe hilweşandinê bi rêve bibe. Ji bo îvan agahiyan pêvajoyeke wiha divê mirov çi çavkanî bigire? Yani bi rastî divê demê de gelek tişt veşartî dimeşin, dîplomasiyek dizî dimeşe.
ev li hayaciyek jî mafdariyek heye ji ber ku gelek tişt eger li ber çavan bêwext bêne nîqaşkirin bêne zanîn dikarin ew tiştana hinek aloziya jî bixwerebînin ji ber wê yekê divê ev veşartîbûn bêfam kirin lê tiştê ku di çapemeniyê de cî digirin ev jî yani ciyê ku em bêjin artine be dû dernakeve yani ihtimale ku tiştên wer hinek zû hayedar dibin rojnamevan û parve dikin ka ew tarîxa teqeze nizanim lê welê xuya dike ku her du alî jî dev gava daxuyaniye xwe didin tiştên erênî dibêjin û nexşereyê de tiştê ku divê bêkirin divê ji bo kirina wan jî hêviyek mezin parve dikin ji ber wê yekê jî ihtimalek ku rast be li gorî geşedanên ku heya ana qewmî ne ji vira şûn da jî ihtimala qewmandinê heye bi rastî lê tê ji ber ku di her şert û merca da jî PKK dikare kongra xwe çêke berê jî gelek wextê hîn zor û zehmettir de çêkiribû welê xuya ye ku di navîna yani Öcalan û rêxistinê de têkiliyek ji xwe heye û ew têkilî jî mîna teqwîmekî mêjiya xwe tarîxa xwe kişif kiriye û dimeşe ez hêvîdarim ji her demî bêtir bi rastî ji ber ku hewcedarî hem ji aliyê civakî hem ji aliyê siyasî hem ji aliyê aborî hem jî aliyê siyaseta navnetewî siyaseta dinyayê bi rastî hewcedariyek mezin bi vê pêvajoyê bi vê çareseriyê heye ew tişta dikare vê pêvajoyê hîn xurttir bide meşandin. Başa. Hin rola Dem Partiyê çawa dibînin weke partiyek qanûnî û anîn û birina peyamên îmraliyê û li gel aliyên siyasî civînê û Beşik de parlamentoya da meclise da te temsil kirin bi vekilan û dinava civatê de hem li Tirkiye hem dinava Kurde de girseyek mezin dikare her gav birêve bike û dema biryarek navendî bê stendin dikare wê biryarê de heman wextî de li gelek bajaran navçeyan û civînan da dikare bi gel re parve dike bike ji xwe dema borî de jî ev yek jî bi cihanî cî kimîne Amedê gelek civîn çêkirin û li seranserê em bijin hemû welêt li gelek bajaran gelek civîn bi gel re çêkirin û tiştên ku di qewmin pêvajoya ku dimeşe biryara ku Öcalan li çapemeniyê 27 mehê bela kir ew bi tev hate nîqaşkirin li ser wî hat rawestandin fikir nerîn û îtirazên gel hatine girtin û li ser wan hate nîqaşkirin ji ber wê yekê jî rolek mezin dikare divê pêvajoyê de bilîze îro jî dilîze bi rastî ji ber ku siyaseta vekirî ew temsîl dikin û ji xwe raya giştî jî çapemenî jî di vî warî de gelek hestiyar in û hemû nerînên wa gotinên wa di gavê de bela dikin ev jî rewşek gelek erênî ye. Baş birê Sedat gel helwîstekî çawa nîşan de heta vê keliyê yani ji bo wergirtina agahiyan ji bo bawerîdan bi pêvajoyê bi rastî gel ev yani çel pêncê salê dawîne pir berdêlek mezin daye yani canê xwe danin, malê xwe danin, azadiya xwe danin, emrê xwe danin ji ber wê yekê jî li bende çareseriyek xurtin yani êdî dixwazin bi navê xwe, bi nasnama xwe, bi hebûna xwe bixwe li ser erdnîgariya xwe azadî
به آزادی و به زمان و به چند خو بجین کاربن تولی ریوبریه ببن و کاربن خو اداره بکن تکبن نوا ریوبریا گشتی و هرمی جبر و یکیجی گل هیوی دکل همان دمه درجی به احتیاط به تردد و هناك بشك اندیشه ویهنن جبر کو مثلا کردی افسد سال نهاتیه چاره سرکرن و دمن داوی دجی به واجو نیفچه مایه گوترین کجی عالی دولت و هاتن داین بجه نهاتیه و گلک جاراجی امبرجن خو خاپاندی ده حسبین اجبر و یکیجی دلوی براستی ندیجدیه هیوی دکلی بله ev heviji yani hem be nüfus hem be zanin hem be kadro hem jî bi tekoşînek em bêjin mezin bi tecrübeyek mezin hêvî dikek û derfetên çêve bikaribe carekî din li wêrê hemû hêza xwe hukmê xwe tecrüba xwe û xwestekê xwe careke din bi cih bîne ziman ji ber vê yekê jî pêvazjoyê ji nêz ve dişopîne her geşedanek dibûn her em bêjin daxuyaniyek û tê dayîn ji nêz ve dişopîne. Gelek spas berê Sedat Yurtaş, siyasetvan û şîrovekarê siyasî ji Amedê tu bûyî mêvanê me. Dem baş.